Şer û pevçûnên di navbera hêzên Kurdî goj yekînên parastina gel YPG û hêzên Esayişan ve Pekte û yên rejîmê û milîşeyên wê ve sibaha îro pênşemê dîsa berdewam bûn û hîj çargoşeya ewlehî ya rejîmê ji hêla Esayişan ve dorpêç kiriye. Jêderekî taybet ji Orient News re diyar kir ku pevçûn li derdora çargoşeya ewlehî di orta bajêr de ne û hêzên Esayişan û yên YPG ji doh ve ew dever dorpêç kirine û pevçûnên tund di navbera wan de diqewimin. Heman jêderî amaje kir ku endamên milîşeyên berevaniya niştimanî yên girêdayî rejîmê ji aliyê taxa Teyve êrişî rêbenda Esayişan li kolana Elwehdê kirin, lê ew êrişa wan têk çû ji ber ku hêzên Esayişan bersiv bi tundî dan. Li gorî hin agahiyan gu 45 endamên rejîmê di zindana Eleya de xurradestî hêzên Kurdî kirin. Li gorî hin agahiyan gu 45 endamên rejîmê di zindana Eleya de xurradestî hêzên Kurdî kirin, yên gu zindan dorpêç kiribûn û li gorî heman jêderan gu ew zindan bi tevahî ji hêla hêzên Kurdî ve hate kontrol kirin. Di encama şerê di navbera her du aliyan de jêderên rejîma Sûrî ragihandin gu 8 leşger û endamên wan hatine kuştin û 12 jî girtîne. Ji aliyekî din ve hêzên Esayîşên rêveberiya xweser di rêya daxuyaniyekê re diyar kirin gu di pevçûnên tevahiya roja borî û taniha 4 endamên Esayîşan û 2 şervanên YPG jiyana xwe ji dest dane. Her wiha 11 welatiyên sivîl gu di nav wan de zarok jî hene birîndar ketine. Weke her dem gu sivîl di her şerekî de dibin qurbanî, welatiyên bajarê Qamişlo jî ev du rojin di metirsiyeke mezin de dijîn, çimkî hêzên rejîmê û şebîheyên wê ji foca Tirteb û balafirxaneya Qamişloyê taxên sivîlan bi topên tangan û hawinan topbaran dikin û li gorî agahiyên pêşî topbaran bi ser malên sivîlan li derdora zindana Eleya û taxa Zeytûniyê debûn û dihawin bi ser taxa Siyahî û Riya Amûdê de ketine û di encamê de li gorî agahiyên netekeskirî 10 sivîl jiyana xwe ji dest dane, her wiha ji mareke din jî birîndar ketine. Lewma metirsiyeke mezin heye gu niştecihên Qamişlo ber bi bajarên Amûdê, Dirbêsiyê û Dêrikê û bajarên din ve herin, lê ji ber tundbûna şer tukestaniha nikare ji mala xwe derkeve.